Her ku diçe karsaz û müteşebbis berê xwe didin herêmê. Li vê derê fabrîka û atölyeyan vedikin. Serab Kesîl Koljiyê yek ji wan müteşebbisan e. Kesîl Kolê bi merasîmeke li Midyatê tesîseke lokuman vekir. Di kargeha wê de 15 kes dixebitin û nêzî 5 cûreyên lokuman jî çêdikin. Di stilên sifirên mezin de bawayeke organîk û xwezayî lokuman çêdikin. Dewre jî dibirin û dixin pakêtan. Müteşebbis Serab Kesîl Kolê li Midyatê bi merasîmeke tesîsa lokuman vekir. Midyatê febraqek mezin vekiriye lokumayê ji bo memleketa mesel xerîbê dora memleketa Urfa Diyarbakır em dixwazin wan de jî derken piyasê. Girêgirên qezayê û welatî tevlî bernameyê bûn. Di îmalatxaneyê de jiyên bindexan bigirin heyayên fistiqên entabê, jiyên fêkiyan bigirin heyayên behîvan nêzî 5 cure lokuman çêdike. Nêzîkî 5 çeşitî heye. Kadayıflî heye, gül sarmalî heye, Hindistan cevizlî heye, fındıklî heye, güza heye. Di kargehê de piranîkeç û jinên Midyatê dixebitin bi saya tesîsê bûne xwedîkar. Li Midyatê ev fabrîka nû vebûye ya pêşî gelkî qençebû ji bo memleketa me ji bo însanê me gelkî qençebû. İşkî temiz, işkî xweş vê dera. Em her zaman ûstê me temiz dişixole vê dera. Lokumên ku çêdikin jî li gelek bajar û navçeyên derdorê difroşin.